Bînevanê me hêja merheba ji ber bi bernama geştê Remdisê pêşberî we ne. Em li gundê Batmanê Bileyder in. Ev gunda taybetmendiyek wê heye, gundê Xerapetê Xaço, dengbêjê herî navdar. Gundê wî li vir ji dayik bûye. Me ji me got berê xwe bi gundê Xerapetê Xaço din û em mikrofona xwe dirêj gelê gund bikin. Him derheqî wî em hinek agahiya bistînin û him jî ka gund çi heye çi tune ye em ê bi hev re wê sohbetê bikin û em ê rewşa wan binerin. De ka werin bidin pê me em dest bernameyê bikin. Belê temaşevanê me hêja got dawiya gund, paş gund bêrî heyî wek hûn dibînin em li pirêzê ne. Me jî berê xwe da wir û niha nêrîkî ev xorta vê darî vê vê gihayî dide. Bi rastî jî qoçelî wî hew dibe morîk û ev jî zingila wî ye wek hûn dibînin. Xorta viyar merê dixe xwe tagê merê ser wî dihere. Digre. He digre. Hilkişîme çûme jorê herdu rex min bend û res Min dî pîrek tê ji torê ker di ber de tê bi lez Hate nêzek roj bi xêrek da ew jî wek min dil bi xem Pîrebî bû porsipî bû taqî reş bû rû gewez Min ji pîrê xoş dipirsî ey me tê tu ji ku ve têyî Got ji sêr tê diçme pêr tê xûniya romê me ez. Xan û eywan kirine wêran mêr û jin ser jê kirin. Xal merheba ji te re. Merheba ser çavêm, xêr û bi silamet hatin ser çavêm hatin. Çavê te nêşe. Ka tu çawa yî, tu baş î înşellah? Elhemd ji Xwedê re be hûn sax bin, saxiya we. Îcarê em hatin gundê we, me bihîst tu bi emrê xwe jî em vê jî mezin e. 87. 87. Maşallah Xwedê emrê dirêj bidî înşallah. Xwedê ji te razî be. Îcar me got niha dîrok li cem te heye, niha te gelek tişt dîtiye. Ji ber vî yayî me berê xwe da te û me got hela ji me re qal bike. Mesela qala gund bike. Em negihîştine dewra file li gund bûn em negihîştine wa. Beriya me fermana wa rabû. Gundê gundê fila bû berê. Erê erê gundê fila bilê der. Hebûn heşt malê misilmana êdin tev fila bûye. Gundê Xerapetê Xaço yê jî. Erê erê. Xerapetê Xaço ew malbatayê wan tê bîra te xal? Na wele min min televizyonê de wî dî. Ewî jî got got 58 mal bûn got heşt jê Misilman bûn evê ev 50 malê din file bûn. Em min televizyon de ji jê sa kir. Îca te tiştekî din ê jî ji me re got berê em dest pê bikin. Te got hêla diya min jî file bûn warê? Ee Sirûca Urfayê. Sirûca Urfayê. Ee diya min ji Sirûcê ye. Ee Behcet çû Sirûcê pirsî got wextê. Lawkê te? Ee Behcet. Got gotiye diya min ji vir e wextê fermanê dengek li devê deriyê wa bûye. Ev denga ku savara pê li ser savara. Destarî. Ee ji bûnê ku genim kapik bide. Got welleh a cihê wê apardûmana ha cihê wê dengê ye. Apardûman ca tê de çêkirine û de giş bûye. Erê. Wextek pir dû dirêj serketiye. Xwedê ji te razî. Yanî hûn negihaştin wan ne? Onbêşê de fermanê wan rabûye bi texmîna min. Îca Behce çû lawikê te Behce çû. Negihaşt keskî nedît ne were? Na. Wan min pirsiye gotiye ew dere cihê wê. Îcarê te 87 sal kirî xal. 87 sal e tu li vî gundî yî. Çar salî bûme mala me ji vî gundê hêdin hatiye. Tiştek nayê bîra min li wir. Tiştê min xwediye min xwe li vir diye. Li vî gundî min xwediye. Min zarokî ta îro. Îca gund jî mezin xuya ye. Erê bavo. Gund kî kî tê de ye? Yanî giş meriv in ya na? Sînka tê de ne. Perîxanî tê de ne. Sergirî tê de ne. Xerza tê de ne. Kejika tê de ne. Pênc bav in. Pênc bav di vî gundî de ne. Eh. Çend zariyê te hene? Zariyê min 11. Maşallah. Gişt li ku ne? Ana li gund kesê ye? Çar qîz in. Xanim û Gulsûm, Fatîma û Qîmet. Ev çar qîz in. Ev ê din heft diman. Werhasil heft heft jî kurik in. Ê kes ba te heye kes li gund li gund kes tune? Na, tev çûne benzînlixê. Ji xwe ji qîzka mêrkê çûne û li deran e. Benzînlik ku ye? Benzînlixa malê walê ye. Benzînlixa qarşî gund. Ha, ê nêzî, nêzî ew jî. Erê nav erdê me de ne. Zaroka çûye xêniyê xwe tev li wir çêkirine. Behcet û Mihemed û Evdirehman û Îhsan û Mihemed Seîd ev her pênc vêga xêniyê wan li wir in. Birhan li çûye li Batmanê xênî kiriye û li Batmanê ye. Mihemed Salih jî serê we xweş rehmet kiriye rehma Xwedê lê. Rehma Xwedê lê be. Erê wele. Îca xal wek me got emrê te salê te pir e. Wê çaxê û vî çaxî tu bide ber hevdû. Rewş çi yê tu dibêjî? Ya vêga weke vêga zehf xweş e. Hingî em reben bûn, feqîr bûn, em xelayî bûn, me xela dît, em birçî bûn, cil li me tune bûn. Erê qurban. Kar û bar çi bû wê çaxê xal? Mesela we çi kar dikir? Cotê ga. Cotê ga bû, me havîniya xwe jî bû halê rebenî me diqirqitand. Xwedê derbas dikir heta giştine. Ji heta va va sala ja motor derketin me ga firotin. Ja me motora min hê motora min ev va wala çilê wê qediya ha Behcet çiqasê motorê qediyaye? Heftê ama ama bê 50 sal e. Erê kuro zarokên te va mesela va bêje. Wa hêl devê deriye. Hêl devê deriye he. Hêl devê deriye. Çiqa arze de ez pera didim çê dikim dibêjime zaroka ez ê pera bidim. Ê ji bo çi tu nafroşî yê kanû ji xwe re nastîne? Destê te le nagere. Na wela bi Xwedê. Erdê xwe tava didime bi îcare ez xetê lê naxim. Vêga didime bi îcare Mehsûm yekî Silîvanî ye. Eva îsal 18 ya 19 salî wî ye. Bîr lê xistine û av derketiye û ca dike Misir ji xwe re. Îsal deh milyar da min heqê heqê îcara erd. Îcarê berî em dest sohbetê bikin, te ji me re helbestek Cegerxwîn jî xwend. Îca em dixwazin wê helbestê ji te bigirin. Ez lê beriya wê ez veya bivêjim. Mesela hema hema ez bivêjim ka nava mû te çel sal heye hema bêm çel sal çel sal çi ye çel sal zêdetir jî hişê min nemayî. Wala ez yanî tişkî dixwînim ya jî ez dikim na ez ji bîr dikim mesela. Hişê min î zarûtî hê tê bîra min. Tiştê zarû. Hevalê min ê eskeriyê hê navê we tava zarûkê xwe re dibêjim. Ana navê viya nayê bîra min. Ez jî wê hero pev re navê te çi bû lo? Îcarê helbesta Cegerxwîn dikarî ji me û temaşevanê me teva bixwîne û bi vî awî em bi wê em ê biqedînin. Ka helbestê ka kerem ke xal. Te digire? He digire. Hilkişîme çûme jorê her du rex min bend û res Min dî pîrek tê ji torê ker di ber de tê bi lez Hate nêzek roj bi xêrek da ew jî wek min dil bi xem Pîrebî bû por spî bû taqî reş bû rû gewes Min ji pîrê xoş dipirsî ey me tê tu ji ku ve têyî Got ji sêr tê diçme pêr tê xûniya romê me ez. Xan û eywan kirine wêran mêr û jin serjê kirin. Min got axa û beg wê got kurê min guh mede ew şivan in ser miyan in dane gura colê pes. Ew bû min kurek tenha hebû min şandî bajêr medresê ew bû dû sê pirs pê digotin pê helandin cerg û bes. Hate malê gote daê em dixwînin hev dibînin rabe em herne Kurdistanê bilez. Pir ditirsim ez ji derbê Singoê Roma teres. Wey saet xweş. Saeta we jî xweş. Ya Huseynê Emîn jî bêjim. Bêje bêje bijî. Huseynê Emîn Emînê welat pir bi min xweş tê dengê te ê zîz qêrîna quling qebqeba ribat. Ku ez mandî mabûm ji rê derketim lingê min dêşiya xewa min dihat. Ku ez raketî bûm xew pir şêrîn e tava me daye çiyayê bilind. Tev pê xemilîn bajar û kelat go rengê zêrîn xwe berda welat. Ku welatê kurda welatê me ye madena zîv û ya zêr tê de ye ez çi bikim ez jê ji tirkan re ye. Ez dibêjim ya tirka min bi ser ve kiriye. Saeta te xweş xal. Ya we jî xweş. Xwedê destê me ji te nabe. Nê birevin. Îca em ê birevin em ê li gund bigerin hela bê gund çi heye çi tune ye. Ser çavêm, ser çavêm. Heke me te aciz kiribe em bêjin heqê xwe helal. Wela kêfa min tê. Wela Bira bi dilê te be. Xwedê ji me her tim mêvanê me hebin. Wela saeta te xweş be. Wela kêfa min tê. Me navê te nepirsî xal. Hemed Emîn. Hemed Emîn, Em ji xalê xwe Hemed Emîn em divên mala wî ava gelek spas dikin. Bi rastî jî. Erê bi rastî jî destê me jê nabe. Vê sê cem cem ew dûr niştine berî em dest sohbetê bikin röportajê bikin. Me sohbet dikir. Pir em vêjin ew dilî wî ciwan e. Yanî di vî emrî de bi Xwedê em divîn em pîr bûne, ax û wax û of û pif. Lê xalo. Hê cihan e. Xwedê pê zane lo. Ez dilkî bûme cara sera pîra. Belê wek me got destê me ji xalo nabe. Em ê bigerin ji ber vî hawî em ê xatir ji xalo bixwazin. Xalo dîsê bi xatirê te. Ser çavê. Baştir e. Merheba ala. Çawa yî tu baş î? Baş im elhemdulillah hema hûn baş bin. Sax be em derbas dibûn te xwe dawe bin dara tuyê. Ha. Ê her der ciyê me ev der e. Norê. E. Pêşiya ma pêşiya malê yî vir. Pêşiya malê me nikarim kar bikim ez nexweş im. Xwedê şifa bike înşallah. Xwedê ji te razî be. Ez ji xwe re mal li vir im. Tu aciz dibî tu derdikevî vir tu divê qene bê. Mala we jî dikim. Zarokê me çûne Elazığ çikê. Elezîz. Elazığ. Erê Elezîz. Ne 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 Elezîz. Erê. Wala tu nerî me min jî fehm nekir. Çûne bar. Erê. Xwedê şifa Xwedê şifa bike înşallah. Ne Elezîz. Cana kes ba te heye? E zarokê me em tev ba hev in. Xeynî di qat em tev tê de ne. Ê Belê baş e. Li gund hûn çi karî dikin? Em kar em cot dikin. Em pez xweyî dikin û em bexça datînin. Bexçê me heye. Pez pezê we hene êwe bi xwe? Pezê me heye. Şivanê me ji malê ji kir. Heye pezê me heye. E. Maşalê pir be. Yani têra xwe heye? Weke dora du sedekê heye. E. Hûn bêrî dikin? Em bêrî dikin du qîzê me hene Zîlan û Bêrîtan. Navê wan jî xweş e. Zîlan û Bêrîtan Eylem jî xwarina wan çêdike. Xwarina wan e. Ew eyda wê ew e. Eyda wê ew e. Îca ê te tu nema karê? Ez nema karim. Diya wa jî weke bin milê dê çê nikare zêde. Bavê wa û her du qîzik doş in. Ê tu carna dîsê nare cim wan xwe ta bêriyê dikê. Ew karim piştan deşê, serê min deşê, çavê min xirab bûye. Navê te xêr Hecî? Navê min Meyrema. Meryema. Meyrema Osman. Meryema em bêjin. Xaltiya Meyrema. Carna dilê te dibijê tu bêrî dikî gi tu here mesela nav pez. Ez vir çim navê. Vêga jî pez xînde ye ez çim. Ez çim. Ez rojê sê çar seryalê dixwim. Şamîkê me hene, me ji xwe re kirîne em xweyî dikin di hewşa wir de. Hewşa pez başqe ye. Ê bexçe hûn çi datînin Hecî? Bexçe bacana dar in, bacan in, bîber in, ê reş in, ê sor in, bamiyan tiştê wisa datînin. Yanî em karin bêjin fîkiyê we ji malê ye he? Welleh em em vêga na, vêga em dikirin. Lê heta nîmek doy din. Heta payîzî heta payîzî ê wey malê. Ê pez jî mesela carna. Pez jî heta meheka cihê me bi doşin cihê pê ve xelas. Xelas dibin. Ê çêra wan ku yê li vir? Çêra me em çê wî çiyayê hay dûr. A derin heta wir. Hê weka va îro pêşeş rojê bûn. Heta weka wî çiyayê bûn. Çend meha li wir dimînin? Çar pênc. Sê meha çar pênc meha dimînin. Hema hema ew kê derketine adarê. Îcarê şivanê we heye ya şivan zarê zariyê malê ye? Na wela me şivan girtiye pisî û çend milyara me girtiye. Salê çend milyarî? E. E. Ê pir e ya na 40 milyar? Ê wela ne 40, 30 û tiştek e. 30 û tiştek e. E. E wela pir e lê pa em mecbûr in. Îca mesela. Salekê pê ve ye. Rast e. Îca mesela ji vistanî hûn tînin. Hela havînî em bivêjin li çêreyê, buharî û havînî li çêreyê. Îcarê hûn Dîsa here çêlê. Zivistanê hûn çi dikin? Zivistanê em tîn mal êm dinê. 200 heb êmkirina wan ne zehmet e? Ne, ne 200 e. Yanî 150, 170 çi sahî. Hûn êm dikin he? Em êm dikin. Em belkî 30 40 ton ce dihewînin. Gaz dihewînin. Zehmet e wele ya. Zehmet e û Xwedê ne îçe jî em li ser wî ne. Em Merê ser malê xwe bi çêtir e heciyê. Em li ser wî ne em ji xwe re xweyî dikin û dixwin jî. Baş e saet xweş. Êwe xaltî em derbas dibûn me dît binya dara tuyê yî. Ji xwe li gunda ji xwe li gunda darê tuya pir in û siya wan jî ew e û her gav ji bo ku rûyê merê xwe biparêz û ji bo hênik bi merê tê bin darê tuya li gunda were merê rûdinê. Ji vistanî bi merê xwe du ber tavê kursiyê xwe da vêya ser kevira rûdinê û havînê jî ber siya dara tuya yê. Tavê de tu merê xwe de tavê. Ê baş e em dê bimînin xêr û xweşiyê heciyê xatirê te. Ser ser çavên ser serê. Çavnê şe xatirê te hecî. Xaloyek hat bisekin ser pisxilê te yî. Xalo merheba ji te re. Nav xêr de be. Bera sax be. Tu çawa yî tu baş î? Saxiya we kurê we ma hûn baş bin. Bera sax be. Tu ji ku tê ser pisxilê tê? Ez gerem mana kê min qeza geçmiş kiriye ez Derbasî be. Cana kê çûma doktor min ev sîporê bike tabî da muhim e ji bo damarê meriv. Biraz sıkıntıya laşê min ez çûm. Çûme doktor ji me ne hemane kê qulanmiş kir. Sîpor ji min re za baş e. Ji bo sporê tu bisiklet dajo he? Ji bo sporê ez bisikletê xwe dajom. Bo qey tu ji cîkî tê? Na wele ne ji cîkî têm. Ez cana turekê di nava gund çûm û têm. Weke deh 15 deqe. Ê xal ana ne germ e. Yanî erê êm em mecbûr in, neçar in em digerin lê ji bo te ne germ e ev saet. Na wele ji bo min ne germ e. Na wele sax be na wele filan be van asta ser arasyo xwe bidey vê jî a divê şişkilik. A burada a heye a bu damar da bu damar. Damar eşk bûye çer bûye? Ta gibi ya li vir. Bûye hêke. Wekî hişk bûye be melhem ew jî qulanmış kirin. Xwedê şifa bike. Şey, fakat ileride belki damarım sertleşmiş biraz. Zo de eş bibe tu divê ez beriya gore bibe ez sporê bikim û bera tu nebibe xelas bibe. Ji xwe sonî mirine. Yani dersa kem zêde ev ev. Lê merê li xwe miqate be baş e baş. Xwe miqate be baş e. Çaxê yaşlemiş be ce hê gençliqa meriv tê bîra meriv hama iş işten geçmiş be. Na wela wa tu li xwe. Genç be dem genç bûm ke miraj min raje vî bînayê hacî bîne ser pişta xwe min digot zêr kar bim. Îca vêga em karim weke 20 30 teneke jî 20 kîlo jî ez ramin qaldırmış bikim xweşiya min e. Gencê vî ya min jî bi kêr nayên. Her kesê dibê zewka min û bira rehê min cinetê de be. Ê na wa tu jî li xwe miqate yî. Na. Tu jî li xwe miqate wa tu spora xwe dike. Ez zan dikim weke vî gencê ay 12 salî me. Ez xwe ve heftê salî va hatim heftê salî. Lê çawa tu bû heftê sal tu zanê? Na wala. Wek avê di derin were. Wek avê gencê ma bûm çûme eskeriyê goka bîstê xwe bijimêre ez çûme mektebê. Çûme mektebê wanekê mektebê me ji kerpîç bû. Vêga ji xwe hesab olarak û yazî û kodixune anlatmak ez vê zanim. Yani Na na min ne ser waya got xal. Min got yanî te got 12 salî ev xorta te got. Emrê te niha çi ye? Wa ma 1950 doğumlu me. Hema ve gava heftê sal çêdibe. Bê heftê sal. Ji 12 salî tu bo heftê sal wext çawa çû min ser waya sewal kir. Xwedê em rizan. Wek avê çû ne? Xwedê wek avê wek avê ava li batne me. E yani çaxê ez çû mektebê wê mektebê got bîstê xwe bijimêre kurmancî ji xwe. Ê emrê te bo heftê sal. Erê. Dil dilê te çend sal e dilê te? Dilêm ola bence on û anca. Ma giş pevê te Tirkî ye. He? Pevê te giş bi Tirkî ne? Min got ama 13 edêm 13 sal e. 13 salî no. Vallahi. Dil pîr nabe no. No ola dil pîr nabe. Ê baş xal ez ê dem te nesekin tu ser bisiqilê te. Wa strana jî dibêje. Ê wala bibêje kilamekê stranekê. La Xwedê ku bizamina. Ama piçkî piçkî. Xwedê hema bizamina. Wala xal wek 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 tu zanê wek tu zanê. Xwedê ku bizamina înan ke. Ê de baş. Ê de baş xal. Wala ta xêrê be. Qewet be. Keko merheba ji te re. Bera sax bi çawa baş e? Baş e razî be. Tu ser makîneyê tu çi karî dike makîne? El dû bi çerê me êvara neqleta ê genim ê ce ê nîska du me devê derê xelkê êvara dikim ê nîskê kî bin ca. Ne yê te yanî ne yê te ne. Ne yê min in ez ê kî be di min devê derê wa bi heqê xwe. Tu bi heq dike. Baş e. Ê mesela carêk tu derû tê tu çiqa heq distîne? 40 milyon. 40 milyon. Çiqa dûr e? Wala ferq nake dixwazî be pişxênî be dixwazî vira derekê dûr be. 40 milyon tu dibêje? Belê 40 milyon e. Ê kes nabêje mesela ê meha deran bû ma tu 40 milyon ji min distînî ê di wa çend kîlometre tu 40 milyon distînî çima tu me diki wek hewdû kes çik nake giliya nake gazina nake. Xelo dibêjin em çav bikin. Tu dibêjî na e. Bin heq e. Tu vê bazar yekê xera nabe. Bazar yekê xera nabe. Yanî rastî jî merev vêjî mesela em vêjin 200 metre wê de. 40 bi û du kîlometre wê de 40 bi ne neheqî ye. Neheqî ye ez ê pişxîniya wa mesela ê nêzîk be ez xwe gelek cara ez pere nastînim. Yanî ê dûr ji xwe mecbûr bistînin. Yanî ê nêzîk em nastînin hewqeda. Havînî karê te ev e? Havînî karê min ev e. Zivistanê tu çi karî dikî? Ez mektebê dixwînim. Ha tu mektebê dixwînî. Ev away malê ye? Ya me malê ye. Ya me. Erdê we jî heye ez bawer. Erdê me jî hene. Gul xwe ta ji karê we betal ma ev mekîne, hûn jî betal man, hûn karê gundî ya jî dikin he? Belê. Baş e. Navê te xêr keko? Îslam. Îslam e. Îro çend tu dixebitê dest kar kirî? Va heftiyekê deh roja ez ê şev û viro yanî mesela êvara çim, şevaqa çim. Heta. Palayî dest pê kir ne were? Palayî dest pê kir. Palaya me xilas bû ji bo xwedê bîçera. Cam heta şeveqê dişxulin şev û viro. Va wek çavê te jî wek min li xew e. Xew e, xewa min tê. Zêde bira ne li xew be, qeza mezekê neke ji bo Xwedê. Înşallah xalo qeza nake. Tu hîç qe werê serê xwe datîn ser direksiyonê radikeve rehme. Xalo cana ez ser li va dira razim. Bêxebûn e. Bêxebûn e. Ê baş keko em tên qewet bi ji te re. Oxira wa xêrê be. Hadi çawa. Anê me hêja got dawiya gund, paş gund Bêrî heyî wek hûn divînin em li pirêzê ne, me jî berê xwe da wir û niha nêrîkî ev xorta vê darî dide vê gihayî dide, bi rastî jî qoçelî wî hew dibe morîk û ev jî zingila wî ye wek hûn divînin. Xorto viya li merê dixe xwe ta ki merê ser wî dihere. He? Tey merê li merê dixe xwe ta merê destê xwe rê bike. He? Ha bi Xwedê tê ha. Belê. Ka em ber bêriya derin. Ka were em ber bêriya derin were ya bo. Belê niha bêriyê dikin. Keko merheba ji te re. Merheba ser xêr hatin. Nav xêrê tu ser bêrê? E. Karê zehmetê te ye ez bawer im. E wala ê me ev çi pazê stewr jî tê bi ser me ve tê. Ne were? E wala. Ê şîr stewr giş ser te tên. Erê erê tev bi ser me ve tên. Pezê we ne? E wala ê gundiya te dî. Ê gundiya ye. Ê te tê tune? Ê me jî heye çawa ev ê me ne. Ev ê sor ê me ne. Belê. Îca tu pezê gundiya gişî ser bêrtiyê dikî. Na her kes tê serê xwe digire ha. Erê. Hûn ê xwe nas dikin? Her Ê we ê we ji we nas dikin? Na wala ê me sira xwe nas dikin. He zanin ne? E e her kes tê çi alê xwe. Yanî mî jî fehm dike xeta xwe. E e her kes tê çi ber bêrîvanê e. Babo me ev tişta nizanîbû ha. Erê wala. Ê çawa yê pez çawa yê rewşa wê? Wala pez bi Quran nexweş e. Hûn jê ne razî ne? Bi Xwedê me em jê ne razî ne. Nexweş e û ka biha ye û ceb biha ye. Ji xwe îsal ka zehf biha ye. Erê. E bi Quran. Wexta çêrê hûn divin ku keko? Goçê em dibine wî çiyayê ha biharê. Wê çaxê baş e lê wexta ku hûn dixin hundir zivistanî ez bawer im ne warê? Em hingê ka û ced dinê wextê zivistanê. Mesrefa xwe derdixit divê? Wele bi Xwedê ma weke hevdertê dernayê. Ne warê? E wele. Hûn taba xwe dixesirin Xwedê zan. Dûr e ha. Çiyayê we? Dûr e. Rast wa pir dûr e ya. Tiştê me fehm kir wek me got hûn taba xwe dixesirin keko. Erê bi Xwedê ma weke hevdertê dernayê ma wisa. E wele. Ma weke weke meriv hîn bûye ha. Ne warê? E bi Quran me hema hema me hîn bûne. E. Yani hûn divê hema weke vê ji betalî çêtir e. Erê lo. Erê wele. Baş e. Ya em werin ba te ji heciyê tu jî çend gotina bikî wî. E? Ji xwe kar karê we ye. Yani ez dixwazim ez dixwazim bi we re hebkî ê di ê di doşê ê bêriyê dike hûn e. Qisa ê tam ka zom cim te bivêje. Nabe. Wala heciyê şerm dike. Wa xwe kek min heciyê ka nizam ka em karin werin vir kamera te bera tavlê nexe heyran dixwazin tu wer vî alî. Hevalê me kameraman. Hêdî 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 awî alî tu şîr neqelibe. Tu şîr neqelibe. Awerê. Em nikarin. Tamam e. Baş e. Qewet be. Xwedê ji te razî be. Xwedê îmanê. Çawa ye heciyê tu baş e? Baş im elhemdulillah. Hevalê min kameraman tişkî divêje divê çi? Tek rûnêm divê rûnê eva me rûnişt. Çawa dere heciyê? Wala baş e. Wala. Îdare ye mala. Ez ê we maşalê pir bin. Têra xwe heye? E heye têra me heye elhemdulillah. Her kesekê li gora xwe îdare xwe pê dike. Belê îca wî hevalî axifîn wa jê ne razî bû. Wala em ê qîma xwe pê aniye. E kar xisarê me weke wê sibra me nayê. Ji bo tu vê sibrê em vî karî dikin. E sibra me pê nayê û îş tune tiştek tune mecbûr in xwe pê xweyî dikin. Ka û ce bihaye jî ê ku ji malê be baş e ê ku ne ji malê be bi zor hev derdixe. Yanî ka û ceh ji malê be baş e. Ka û ceh ji malê be baş e. Û wela baş e. Îsal wela îsal berxek seh mirin. Yani îsal zirar bû ne kar bû. Çima mirin Hecî? Mala min va mirin. Ji sermê bû gelo îsa tê baran pir bû serma. Bawa de bû mirin. Seh zêde mirin. Qet derman merman nedikir wan. Lê wela min îlac jî dikin çawa? Lê gorî wê jî mirin ha? E wellay li gorî. E wella mana baş e sebra me nayê hişê xwe pê. Mesela rojê hûn çend kîlo şîr ji wer dimîne? Wella vêga hindik maye. Biharê baş e. E biharê baş e vêga hindik e. Hûn şîr û dikin penêr wan jî? Penêr em difiroşin. Em kîlo difiroşin. Penêrê we ê çi xwesî ye? Em bêjin ê helandî çi xwes e? Wela tê helandî û nehelandî 25 an didin. Hema wek ew du dikin hûn? E. Hinek bîstî din, hinek 25 din. Tê kesina kesinan de ye. Erê her her kesekî materê xwe tîn zor dixinê û ew e. 25 ne bihayê heciyê ya. Biha, belê wela ji feqîra re bihayê. Ama meseleyekî wek min ya 25 ya. E. Te kir gam nexwin penê. E wela wisa ye. E wela e wela ji zora me jî çê ji hingî cew ka bihayê û heqê wî mesrefî wî heye. Em jî li wê gorê. Heqê şiwana ye, heqê îlaca ye, heqê erebê ye, heqê her tiştê malan. Û taba wê. Û tadaya dibînê vê germê tên dikevine bêrîkê. Remezanê du caran em dihatin diketine bêriyê. Yanî mecbûr in ha. Em nekin em kan bixwin. Îdara me jî pê dibe mala. Ê baş. Ê baş em dibêjin Xwedê berketa xwe têxe heciyê înşallah. Qewet bi ji were. Xwekê merheba ji te re. Merheba. Çawa yî baş e? Baş im birayim Xwedê ji te razî be. Di nav baxçê xwe de ye? E wela me baxçe ji xwe re çandiye em amî ji xwe re jê dixwin ji bo malê. Ji bo malê ne were? Ji bo malê. Ev çi ne ev wek xiyar ya? Ev ji bacanê reş in ev jê sor in. Tişkî gilê ketî merê bixwe mesela xiyar tune? Xiyar çêbûne. Çêbûne? E. Ha ala kaya nav axê derxin em ê bixwin. Xwe tak merê were diçinê û dixwe tahmek wê heye nayê gotin ya xweke ya. Ez ji bo turşiyê ne. He vana ji bo turşî ne. Wa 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 bi dirînî jî ha. Dengek jûr hat wala. Ha vana vana ji bo turşokê ye. Turşiyê ne ev. Carê wekî dî çi heye giş bacan in. İşte maydanoz pelê silqan e. Darê hecî dava me dayne. A deheb jî lemê û kanê zebeşan e. İşte ji bo malê. Ji bo malê. Bo malê. Taba wê pir e. Ê wela me pê tabe heta me av de û me pê xeftê yanî. Lê kêfa me rê ji jêr tê newê. Xweş e wela wextê me şefeqê tê nav zaf xweş e. Şefeqê li vî wextî nate dibêjî. Vîga germ e. Germ e. Lê tiştek bala min kişand hevalê me kameraman jî tu pêş de hat lê tu paş biçe baş bû ew li wir di serîk heye ew ya me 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 bidîtaya baş bû ala ka wer xwe kê ka were were. Were ji te re baş e qemera xera nabe ne were rengê wê. Tav lê naxe. Belê temaşevanê me hêja. Em ê niha ber de herin. Wek hûn divînin ev serê beran e. Ev çi serê çi ye? Zilamê heywanatê kê wela nizanim çi ye. Ma kê danî kê danî vir? Zilamê min daniye nizanim. Wî ji me wisa dîtibû anîbû. Ev ji bo çi ye xwe kê? Ji bo nezerê. Mesela nego werin ma pêşî wî bînin nezer baxçe nakibe. Ya me çavşîng dî, me simbil dî. Ev jî ev tişt jî heye ne were? Her demek heye va wisa wisa dibêjin zanim wele. Wela min bihîst û digot serê kûçika jî heta serê kûçika jî. Ti vê bera xiyarê min wan nezerî nebe. Ma teva ma teva wê çi yî ma tu vê nezerî bibe. Na wele nabe çekî nabe. Îca tu niha çi dikî tu çape dikir te çi dikir? Ê ma min got min çekî tevrik kin. Tevir bike. Tevrik bikin e. Ê baş e. Wê çaxê va me xiyarê xwe jî rahiştê. Em zêde te aciz nakin karê te jî heye. Em hinekî din ji we re jê kin. Na na bes ji xwe ew naxwe ez ê tenê bixwim. Ew ê bexdûnis xurto dikare hinek bexdûnis ji wir jêkê bîne. Her zû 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 bike. Ne hewcî me qesê lo ma çend ta were jê ke lo çend ta jê ke. Ew pir bexdûnis hez dike. Ha ê tamam. Em ê bexdûnis bidin wî xiyar ez ê bixwim. Tamam. Bi xiyara dêşî ya jî wekî dinê xwe. Na na wela bes e bes e. Tanî xwarto bexdûnis. Ka bexdûnis. Tayek bes e keko tayek bes e. Tayek bes e. Aha tamam. Belê min e ez pir te difikirim heyran. Ez ê xiyara bixwim tu tişkî nexwe nabe awşte bexdûnis zanî zêde xwe pê nêşîne ha tamam. Baş e xakê bi xatirê te em çûn. Keko merheba ji te re carê. Merheba ser çava re hatin. Xêr hatine. Bela sax bi tu çawa yî tu baş î? Ez baş im rehme li dê û bavê hazir e Xwedê min ra dê we bike sax bin. Nav xêr. Navê min Behcet Gönül. Kekê Behcet mazûbanê me ye. Vê sêdem pevir derin û tên. Me xwest xwe bidin nasîn. Her wiha serokê komelaya. Gundê Bilêder. Gundê Bilêder yanî vî gunda serokê wê yî jî. Ji ber ku tu serokê komelaya Bilêder e. Tu ji me re qala gund bike ez bawer im a herî baş qal bike tu yî. Tê baş qal bike. Belê ser çava re hatine dîsa jî mala we ava û ev îmkan da me. Yanî gund kevnariya wê, kî di gundeyî, berê gund çi bû ana çi, navê xwe ji ku girtiye û her wekî din. Belê. Beriya midetekî dora nehdeh sala me komela gundê Bilêder ave kir. Îca li ser navê komelê me fermî ji arkolokê Batmanê me we dawet kir. Hatin li virê Axkolîn kirin, lêkolîn kirin û piştî 20 rojekî tesbîta wê ji me re rê kirin ku dîroka vî gundî yanî ya vê erdnîgariya vê gundî ku digihîje 7500 sal berê. Yani dîrok pir kevn e. Di wextê de gund ji çiyayê me yî milê başûr bûye. Ev der tev dehl bûne, çol bûne. Îca Dûr ava bûyî vir e? Dûr ava bûye. Gundê me heft cara pîra min digo. Digo law bilê der, digo heft cara hatiye şewitandin û hatiye avakirin. Pîra min jî qîza keşê sor bû ji gundê Ebasorka ku niha dibêjinê Basorka. Behs dikir, pîra min gelek car behs dikir digo wextê Em li ba hev bûn, digot xelqê kurd û yê ermenî yanî filla û misliman ez ê bêjim. Got Şêxalitê Zîlî ji milê Qeynter ji milê Kanîrewal ve ku bihatana Bilêder digot em tev her re diçûne pêşwaziya wî. Digot me bi hev re zikirê la îlahe îllallah dikir. Digot qe pirsgirêk di navberîka baweriya îslamê û yê baweriya ermena de tune bû. Digot em tev yek bira bûn. Paşî ev fermana fila ku rabû tofan bi serê alemê de hat, heta yek jê pîra min e şahidek diya bavê min. Diya bavê min jî ji Pirsûsa Ruhayê bi piyê pêxwas wê û dê û bavê wê heta anîne gundê Tilmiz ber Batmanê, gundekî nêzîkî bajêr e. Paşî bi yadê Xezalê gom dileyîstin, go gazî me kirin gotin diya te dibêje ez dixwazim wê bibînim. Go ez jî zarok bûm fehm nekir ku mexsed çi ye. Gom go ez dileyzim e nayem. Piştî kêlîkekê go dengê xirîna sîliha hat lê em nizanin çi bûye. Gom çûne malê ne dê heye ne bav û em mane bêçare li ber dîwara. Ji wê rojê bi vir de. Em bi xwe vîjdanen nerhet in, em lêborîna xwe ji xelqê xwe yî. Sor e, bîreke dîrokî ye. Keşê Sor xwedanê vî gundî bû, yanî rûspiyê civata gund ew bû. Bîra Sor, bîra Keşê Sor niha jî em dibêjinê jî bîra Tavo. Tiştê milkiyeta gundê Bilêder fermî li ser navê wî tesbîtkirî, qeydkirî bû. Îca hunermendekî me yî navdar heye li cîhanê tê naskirin, hunermend Gerepêtê Xaço. Em bi riya bernama we em wî di bîra xwe tînin û em avayiyê didine we. Em bejna xwe li ber Gerepêt, Aram Tîgran, Şehîd Mizgîn gelek hunermendî dî em ditewînin. Mesela Xerabetê Xaço dibe ku mesela nav zanibin lê kesêk eceb bivêjin kîja kilamî wî mesela kilama wî herî nav û deng Lawkê Metînî. Dibê lê lê dayikê heyranê qurbanê bi rastî ez ne dengbêj im. Û ez bawer im tiştêk ji me re gotin mala wî jî li vir bû ne were digot mala wan. Mala wî li vir bûye li gorî ku em qenaet dikin malûm e gund kevn e. Xêniyê kevn ku hinda bûne nuqteyê em nikarin tesbît bêjin. Lê em dikarin bêjin ev ciyê mala me yê şînê bi hewşa wê bi hawî dorê wê ve ev der şûna xelqê me yê Ermeniya bû. Em hatin gundê we, em pir kêfxweş bûn, em li gund jî geriyan. Gundekî wek te got dîrokî ye û taybetmendiyek wê dinê jî gundê Xerapeçê Xaço ye. Ew bi xwe jî tişkî delal bû. Me xwe li gund girt û em hatin. Em pir kêfxweş bûn. Mezûbantiya we jî we deriyê dilê xwe jî û deriyê gundê xwe jî we ji me re vekir. Gotina dawî tişkî gihebe we ye jî em ji te bigirin keko û em ê xatirê xwe bixwazin. Bira be dîsa jî hûn ser çavar hatine. Gotina dawî bi rastî Her kes, her beşer yanî her merovek dikare çar heb berûya li welatê xwe deyne. Em dibêjinê berû, gel berû, berûyê ku niha camêrekî ji Emerîka hatibû digot li wirê me tesbît kirine, bîlgî dane me, agahî dane me, gotine berû 25 îlac jê çêdibin. Berûya ku niha li Geliyê Bedlîsê li çiyayê Bagokê ku heye, Îca min bi xwe li ser navê komelê min gelek camêr û hirmet jî bi me ve hatin. Em çûn me li dora 5000-6000 me niha berû danîne. Hin berûyê ku me dayîne vêga destê min nagije serê wa û hin jê jî hê bi host dikin. Ji ber ku hemberî ekolojiyê û ji xwezayê re jî ev jî xizmetek e. Bi riya bernama we ez hêvîdar im ku temamê temaşevan û guhdar hema ji hindama xwe ve her yekê ku çar berûya deynin û ya dî jî Wê bibe daristan. Wê bibe daristan ya dî jî Kurd ji qewmê berûyê ne ne ji êkewê ne. Tu çi heywana berdî hev wê şer bikin. Lê belê ji qewmê berûyê ne ji ber ku bi hezarê ferman û tofanê giran ji Dêrsimê ji Koçgîrê heta bi Botan û Behdînan û heta bi gîje kurê û kurê ku bi serê me de hat û em xilas nebûn, em zindî bûn. Çiqa me birîn me fîdan, filîzên nû me rakirin. Pir baş, saet xweş. Bes sekinayîn em em xatir me nexwestî ji temaşevanê me. Belê temaşevanê me hêja. Gera me bi dawî bû, em ê bernama xwe biqedînin lê dixwazim veya bibêjim. Kesek bixwaze Em bibin mêvanê gundê wan û gundê wan bidin nasîn, wan jî bidin nasîn. Bi şiklekî, bi hawakî bera bigihêjin me. Ê bixwazin kare bigihêjin me. Em bibin mêvanê wan û wek me got gundê wan û wan bidin nasîn. Û dawiya dawîn em dibêjin çi, em dibêjin heta bernameyek di. Bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva. Xêr û silav.